Hûn çawa ne xwendekarên me yê hêja? Îro waneya me waneyek pir xweş e. Waneya me bi navê rêwîtiya xeyalên zaroktiyê. Dema ku mirov bi xeyalên xwe kûr û dûr dikeve, ji xwe gelek tişt tên bîra mirov. Ji van tiştan yan xemgînî yan jî kêfxweşî bûyerên ku xemgîn bi me re derbas bûne yan jî bûyerên ku kêfxweşî di hundirê wan de hebûn di yekser tên bala merov. Îro deqa me kesayetek kesayetekê ev deq nivisandiye ji xwe Kesayet mezin e lê behsa zarokiya xwe dike. Li ser zarokiya zaroketiya xwe diaxive. Waneya me jî me got bi navê Rêwîtiya Xeyalên Zaroktiyê, rûpela not û nehayê. Ev kesayet ji me re li ser jiyana koçerî diaxive. Jiyana koçerî berê Kurdan çawa dikir pezê xwe Di werzê buharê de dibirin zozana. Li wir giya şînkayî hebû, pezê wan êmê xwe dixwar. Piştre dibirin bêriyê û ew şîrê wan didotin û diçûn bin konê xwe li ber siyê çi dikirin? Wê çaxê îca piştî ku şîr didotin penêr çêdikirin û ji bo zivistanê radikirin. Di vir de kesayeta ku behsa xwe dike dibêj demsalan buhar bû ez û dayik û bavê xwe em diçûn zozana. Ji xwe dibêj werzê di vir de pesnê buharê ji me re didin. Pesnê kesk ew rengê kesk yê ku buhar cîhan pê tê xemilandin, buhar pê tê xemilandin. Rengê kesk kulî kul û kulîlkên kesk û sor û zer û hemû rengê din. Çi jî dibêje ji me re? Dibêje dema ku ez û dayik û bavê xwe sibehê Diçûn zozanan, dibê ew bayê xweş li rondikê min î wek hinaran dixistin, wê çaxê mirin nedima. Lê hingî xweş bû. Piştre dibêje ez û dayik û bavê xwe me pezê xwe dibir, me pezê xwe rêz dikir ji dayik û bavê xwe re û min serê pez digirt. Yek yek dayik û bavê me ew didotin, şîrê wan didoşandin. Piştre dayik mû dibêje min û dayika xwe me ew şîraya dibir bin kon li ber siyê me dikir penêr û ji bo zivistanê me radikir. Li vir behsa jiyana koçerî ji me dike. Jiyana xweş, jiyana di buharê de dibêje dibê her ku ez serê xwe di werzê buharê de datînim ji xwe ev demsala buharê demsaleke pir xweş e, hênik e. Demsala ku ronahî tê di zêde dibe, tarî tê di kêm dibe, xew tê di xweş dibe. Dibê ez zû diketim xew di ji ber bayê hênik, bayê xweş û ez diketim xewn û xeyalê xwe yê zaroktiyê. Em ê bi hev re waneya xwe bixwînin. Me got rûpela rûpela not û neha. Rêwîtiya xeyalên zaroktiyê. Ji demsalan buhar bû. Ji ber ku xewa demsala buharê bê navber xweş û bedew bû, hêj êvarê de xew re diçû, xew re çû û ketim nava rêwîtiya xeyalên zaroktiya xwe yên bêdawî. Dema ku mirov dikeve nava rêwîtiya xeyalên xwe yên zaroktî, du hêmanên bingehîn li pêşiya mirov zindî dibin. Ya yekem xemgînî, ya duyem jî dilşadbûn bû. Malbata min a koçer xwedîpez bû, her sal em diçûn zozanan, em her sal em diçûn zozanên xwe, dema ku me pezê xwe dibir çiyayê kezwanan, bilindbûna çiyayê kezwanan, bedewbûna gul û kulîlkên çiya, Bayê berbanga sibehê li hinarokên royê min dida. Hêdî ji xwe re rûdiniştim û min dilorand. Dibê hêdîka ji xwe re rûdiniştim û min ji xwe re dilorand. Dema ku bêhna xwezayê li min dida, ez jê têr nedibûm. Dema ku min pezê xwe kom dikir, berê xwe dida cihê bêriyê, dema ku digihiştim cihê bêriyê min hemû pezê xwe min hemû rêz dikirin, min serê xwe min serê wan digirt, dayik û bavê min pez didotin. Piştre min û dayika xwe di bin konê reş de bi siyabûya zozanîn kezwana penêr çêdikir. Me penêrê xwe dikir eyran na divê çi di vir de bala xwe bidênê. Xaleke balkêş di vir de heye dibê me penêrê xwe çawa çêdikir? Me penêrê xwe dikir eyarê pez de. Belê penêrê xwe çawa hiltanîn di jiyana koçerî de? Penêrê xwe çêdikirin, dixistin eyarê pez û hiltanîn radikirin ji bo zivistanê. Divê me penêrê xwe dikir eyarên pez û ji bo zivistanê radikir. Ez hêj di temenekî biçûk de fêrî jiyana koçerî, koçeriya xwezayî bûm. Serê sibehê ji ber dengê çûk û teyran em ji em ji xewê şiyar dibûn. Li gel van dengên xwezayî û zozanên şirîn û bedew, dengê bilûra şivanan bi dilşadiyeke cudatir ez hestiyar dikim. Vir di pesnê wî dengê bilûra şivana jî dide. Çawa dema ku diçûn zozana dengê bilûra dengê bilûra şivana jî dihatê. Dema dengê bilûrê dihate min, hemû rengên buharê yên xweşik digirt nava xwe, digirt nav xwe û min min nedikarî ji cihê xwe di cihê xwe de rawestim. Bala xwe bidênê çi hest cem wî çêdibû dema ku dengê bilûrê dihatê. Me tu carî nedixwest ji ber xweşikbûna wê em berê xwe bidin deştê. Ji xwe zozan cihê bilind in, deşt jî cihê nizm e. Di vir de ji me re tiştekî din heye. Kesayeta ku behsa li ser jiyana xwe ya koçerî diaxive, ser zaroktiya xwe. Di vir de ji me re navê çiyayekî dibêje. Ew çiyayê han çi çiyayê hûn nas dikin çi çiyayê? Ji xwe li herêma me ye, li herêma Hesekê Hesekê ye. Navê vî çiyayê çiyayê Qezwan a. Em jê dibêjin çiyayê Qezwan a. Çima ev nav lê dihat kirin? Ji ber cureyê dar cureyek ji cureyên dara jê dibêjin darê Qezwana lê hebû. Pir bûn gelekî. Darê gelek darên din jî hebû wek ê bihîf û fisteqa ji xwe bes çi dibêjin dibên darê herî cureyê herî gelek di daran darê yê Qezwana bû. Tiştekî din jî li li ser vî çiyayê hanê hebû, çiyayê Qezwana, dibêjin gelek pezkovî tê de hebûn. Dibê gelek pezkovî di wî çiyayê hanê de hebûn, aniha kêm bûne ji ber êrîşên ku li ser wî çiyayê hatin kirin. Me mijara xwe şîrove kir, me mijara xwe jî xwend. Em ê ramaneke bingehîn ji bo vê mijarê deynin. Tamam, ka em bihizirin, em çi ramanê ji bo vê waneyê deynin? Em dikarin bêjin xweşiya jiyana koçerî di demsala biharê de. Em ê ramaneke bingehîn ji waneya xwe deynin. Me got em çi deynin? Jiyana koçerî yan jî em deynin xweşiya jiyana koçerî di demsala biharê de. Xweşiya jiyana koçerî di demsala biharî de. Me di waneya xwe de şîrove kir, çi jiyana xweş vê kesayetê jiyan kirî di zaroktiya xwe de, di jiyana koçerî de, di werzê biharê de, derketina wî li zozana, wî û dayik û bavê xwe çi dikirin, li ser jiyana xwe baş axivî, baş me şîrove kir, hêvîdar im baş hatibe fêmkirin jî. Spas.